Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sad bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî geştnevêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bo dirêjhedana li xelekên borî yên Êvara Badînan ev rûke jî em di xizmeta hewayên berêz dayîne bi mêvandariyê mamostayê zor hêja mamosta Dawid Şêx Cindî endamê Encûmenê Parêzgeha Neynawa. An heya xwedê babetê me yê ev rûke dê li ser şerê Em bêjîn kontrolkirin, azadkirina parêzgeha Neynewa Mîsil bi giştî bîtin. Em dê behsê hindekîn ka berê çepê ew ê hatiye kontrolkirin yê Mîsil çawa jiyan bû vegeriyaye, kê jiyan vegerandiye wêrê, ergê kê bû jiyanê bû bijîn wan ciha çêketin. Paşan dê behsê wê çendê jî kên ka erê li parê li wî cihê hatiye kontrolkirin heta vê gavê boçî ew kiç û jinên ku behs lê dihate kirin berî nûkeyê li wan ciha boçî çi Şînwarên wan nebûn yan kesek lê nehate dîtin. Eger çi bûn? Erê, em id xelet bûyn dema me digote xelkekî yê li filan cihî yan jî ewana veguhastin û birine hindek cihên dî. Boçî hizir di wê çendê de dihate kirin heger Heşda Şe'bî pişikdar bîtin li şerê Mîsil de dê wêrankarî û kavilkariyê bi kar înîtin wekû gelek gropên dî yên ku wêrankarî bi kar înayî. Evrûke ber û va jî derkeft eger çi bûn û boçî ew hizira dihate kirin. Hin jimareka dî ya pisyarên dî yên wekî vana jî evrûke dê digel mamostayê hene giftûgû kirin. Hînên berêz jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyên me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe we bîtin dê hête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evrû bo êvara badînan. Gelek spas, fêvar bi xêr. Zor zor spas. Mamosta me behsê hindê kir li destpêkê ku berê çepê parêzgeha Mîsil em bêjîn hatiye rizgarkirin û eve çendeke jî hatiye rizgarkirin. Me vê bizanîn ka ew cihê hatiye rizgarkirin çawa jiyan bû lê vegeriya. Xelk behs diketin rojane em bêjîn di şaşeyên ragihandinê jî de derdikevîtin ku belê ta radeyekê xelkek vegeriya ve û jiyan li wêrê peyda kiriye. Çawa jiyan lê ziviriye ve? Belê gelek spas. Bi rastî heger em bên li ser operasyona Mûsil behs bikin bi giştî ke li destpêka wê de li hevdeyî meha 10 li sala derbas bûyî dest pê kir. Hêzêt ku beşdar bûyîn hêzêt Iraqî bûn li gel hêzêt Pêşmerge. Wextê ke hatiye rizk yanî operasyonê dest pê kirî û hemleyê hemleya tehrîrê dest pê kirî ev xwe tewequat gelek hebûn ku em bijin mewcika nizûhê ya penaberiyê gelek zêde dest pê yanî peyda bibê. Li ser wî esasî haziriya evê meselê jî hate kirin. Yanî çend kampe hatine dirustkirin heker li Xazir û Hesen Şamî û Dormandorê ê cihê nêzîngî sîra em bêjin cihê ku ew menatiq ku bêne rizgarkirin. Lê bes bi rastî jî ew ew tewequ derkeft ne li cihê xwe de. Me bi xwe berî wê cih jî ez bar kem çend cara li îlamê de û li het li Badînan Saet bi xwe jî de Me diyar kiribû ku me teweqe nedikir ku ew mewce nizûheya penaberiyê zêde zêde yanî wek teweqeatê xelkê rû bide ji ber tecribeke berî hevdey 10 jî hebû li mesela Geyara û li gundê Hac Elî wan menatiqê li dî emeliyê dest pê kir û nizûh çênebû. Bi her hal Em bêjin wextê ke emeliya tehrîrê dest pê kirî diyar bû. Mesela çawa ji menteqa Gokcelî û heta em bêjin hatine nav bajarê Mûsil û heta ku milê çepê hemî hatiye rizgarkirin. Ew nizûha zêde zêde çênebû. Nizûha hatiye kirin jî bi rastî xelkê şebek bûn derece êk. Çend xelkekî kurd li nêv de mayîn, çend xelkekî ereb ê ku heta hedekî Bahweriya wan li DAIŞ nedihediya ku îhtîmal teamula wan li gel DAIŞ nebû. Rast. Destpêkê de ev bûn. Piştî hat û hêzên eskerî hat yanî emilê çepê Mûsil hemî rizgar kir. Cihê daxê bi rastî hema her gelek xelkî li gel DAIŞ ê teawunî li gel DAIŞ kirî ê harîkariya DAIŞ kirî û çekdarê DAIŞ bi xwe jî ku xwe li nêv wan naziha de winda kirî. Hem mewcika nizûhê gelek kêm de yanî xweya kir û hatin kempê dilaciya de kempê naziha de û ya dijî gelek xelk li cihê xwe de ma. Tiştekî gelekî rastî jî em bêjin cihê kêfxweşiyê bû wextê hêzên eskerî yê Iraqî ha ker em bêjin Firqa Zehebî ya Red Serî ya hemî eçizê dê ku beşdarî û muşareke. Ev emeliya eskerî kirîn. Yanî cihê dilxweşiya hemî qadêt eskeriyê dinyayê jî bû. Wek em bijin wek Bentagonê Amerîkî, wek em bijin heta Mehedê Sanhersê ê Brîtanî bi xwe. Yanî îşaret pê da ku ev cêşê ku derbazî Mûsil bûyî ku çawa kariye vî şerê dijwar li gel çekdarê DAIŞ bike, hem wan derêxê, wan bikujê û li gel hîfazê di ser heyata însanê ê medenî bike û li gel hîfazê di ser binya tehtiya wê menteqê de bike. Tiştekî gelekî balkêş bû bi rastî jî. Li ser wî esasî Gelek nizûh çênebû her xelk Mal cihê xwe. Cihê xwe de ma. Jiyan berdewam e. Jiyan berdewam bû, jiyan heta bi hedekê em bêjin li wextê emeliyatê di eskerî de mecbûr bû jiyan bisekinê heger em bêjin kirîn û firotin heger derkeftin yanî a mesel derkeftin mesela tiştê di rojane ê jiyana însan Heta li wextekî ne gelek gelek dirêj de sekinî û rawesta heta pişt wekî ku emeliyatên eskerî xilas bûn bi şeklekî nîhayî li milê çepê pişt wekî her careka di jiyanê dest pê kir û rojane xelk wî rojê xwe derbas dike ev meseleka normal û tebîî heta dewaîrê dewletê bijin wek muhafeza encûmenê muhafezê hemî dewaîrê dijî hîda hîda heta hatine kişandin û niha Li nav bajarê Mûsil li milê çepê yanî wî dewama xwe dikin. Duhî kombûnika me hebû wek Meclisa Muhafazê. Yekemîn kombûna piştî rizgarkirina milê çepê duhî saz bû li milê çepê Mûsil. Çi biryar hatine dan madem duhî yekem kombûn bû piştî rizgarkirina milê çepê yê parêzgeha Mîsil we çi biryar dan yan kombûn ser çi binema hatibû encamdan? Bi rastî wek cedwele'malê me ke hatiye diyarkirin du feqerît esasî tê de hebûn. Êk jê ku xita 5 salî, xita el-xumsîye yanî eke 5 salî ji wê ve bê ku jiyana Mûsil çawa bê, ji rûyê siyasî ve, ji rûyê îctîmaî ve, ji rûyê îqtisadî ve, ji rûyê îdarî ve. Ev tişt em ê hate munaqeşekirin ku em negeştine biryareke. Bi rastî jî lêno ev em bêjin pîlaneke stratîcî bû ne mumkun e ku Em karibin li êk celseyê de em xilas bikin lê bes em jin weke xwendîna êkê hate kirin. Heta ku ez bawer dikim çend celsî de jî li ser vî esasî bête kirin heta ku bigihêne a qenaeteke muşterek heta ku em karibin biryarê li ser bidin ya a mesela dî jî li ser mesela tenmiyetel eqalîm bû yanî a 2017 ku Meblexê ku hate texsîskirin wek 47 milyar dînarî Iraqî ji mîzaniya petrodolar, mîzanî gelê gelê kiçik jî bû. Lê bes ku minaqeşe li ser hate kirin ku ev 48 milyar çawa bête texsîskirin li ser meşarî'ê biçûk li 2017 de. Zor baş. Hewe çend behsê hindê kir yan çend ev hewe giring bû ku avakirina parêzgeha Mîsil yan em bijîn ev cihê vê gavê azad bûy Bê te ve encamdan, bê te destpêkirin her çi nebît. Paqijkirina cade û kolanê twa, yan em bêjîn birina karebê bo hindek ciha, yan em bêjîn heta av çimku hindek tişt serekî ne vêt hebin. Meqûl nîne cih hatbîte rizgarkirin heta vê gavê çi pêngavê twa sa nehavêt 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 bi nehavêtin. Bo çî hewe kombûn li ser vî esasî encam neda her çi nebît pîçekê harîkariya xelkî bête kirin bo vê xalê. Tekîd zanî kekê bilbil mesela ev tiştê te behs kirîn mesderê esasî ne jiyana rojane welatî re. Tekîd e yanî ev çi biryar jê re navên ev çi kombûnê esasî jê re navên lê ev meselek otomatîkî ye lazim e şol ser bête kirin. Ev mesele 100% yê girêdayî ye ev dewaîrê manî ve û 100% girêdayî ye mihafazê ve wek îdare. Wek hikûmeta tenfîzî, wek hikûmeta mehelî. Heta vê gavê ev cihe mamostayê bi xwe avê bi tankerê dikerin. Heta vê gavê kareb nîne heker êkî bi xwe muwalîdek yan tiştek bi xwe birbîte mala xwe. Yanî ne kareba niştîmanî ne kareba em bêjîn muwalîda ya ehlî. Tiştekê wisa nîne. Ev e pêdivî hindê naket rûniştin ser bêne kirin. Yan bêjiye filan rêveberiyê were karê xwe bike. Axir karê wê çi ye? Tekîd, tekîd ev mesele wek min cenabê te re behs kirî, mesele çi biryar pê nevên. Erê rast e yanî erkê me ye wek Encûmenê Muhafazê em mutabeeyê bikin û muraqebê bikin heta bi çi heddî ev mudîriye ya ev daîre bi karê xwe radibe ya na. Lê bes li gor îmkaniyatê ku heta li ber destê van mudîriyata ya ku em bijin mudîriya kahrebê ya mudîriya avê ya mudîriya yanî daîra siha ya medrese terbiye Yanî her yek ji van 100% lijnika me heye yanî wek lijna encûmen heye mutabaa evan mesaîla hemî dike li gel dewaîrê di manî lê bes bi rastî jî yanî ez li vê derê de jî îtirafê dikim wek encûmen jî û wek muhafaza bi xwe jî wek hikûmeta tenfîzî her du cî jî heta bi hedekî heta mistewayê timûhên bêjin bi rastî jî bi karê xwe bi şekilekî duristî ranabene. Yanî ev heqîqetek e. Yanî nabe ku wexteke xelk bahweriya xelkekî li me hatî û em bûyne nûnerê xelkekî em bên her tişt ji ber xelkê bête vê şartin, her tişt tu bikiya dinya bikî bihar û gul û rîhane bînin çokê ne ev tişt nabe nayête kirin û nabe em jî bêjin. Lê bes ew, yanî ew erkeke di ser milê me niha, em wî şerî bikin, em wî karî bikin li nav meclisê jî de, heta ku meclis jî li ser mistewayê timûh bişixule û heta ku em karibe li wê fişarê û zextê duristî ê ke li vî wextê me yê teng de jimayî, em li ser hikûmeta mehelî bikin heta hikûmeta mehelî bi karê xwe rabe. Lê bes canibekî dî ji tê de heye gor îmkaniyat û mîzaniya bête terxankirin ji hikûmeta federal ya Bexda ji hikûmeta mehelî ya Iraqê re yanî Mûsil efwan heta bi hedekî ne li wê mistewa ye ku tu karibî hemî projeyê ku tu bixwazî jî wek dilê te bi rê ve çê. Ji ber her tiştê ku daxilî Mûsil de بنیە تەحتی یەعنی مەسادرت ئەساسی مەعیشەتا ئینسان جێ داغیا داعش بەهرە بتر ڕووخاندنە و ژ بن برنە. زۆر باش سید ئەیمەن جەنابێ تە بەحسی هندێ دکەتن کو وەکو پێتڤی هین ئەنجومەنێ پارێزگە هێنە هین تەمثیلا وی خەلکی خڕەکی دکەن ڤێتن هین بۆ خزمەتێ بکەن خەلکی دەنگێ خو دا هەوە کو هین الوێرێ بن و خزمەتێ بکەن جەنابێ تە دلگرانە پێ چەندێ کو هین حەتا ڤێ گاڤێ نەشیانە ببنێ ببنە جهێ باوەریا خەلکی و دیڤ دەنگی بن ئەوێ دەنگێ خو دایە هەوە ئەم بوچی دێ لومەیل خەلکێ پارێزگەها میسل کەین کو وەختێ داعش هاتی دەست بۆ قوتای ئاخر تو بخۆیت بێژی یەعنی ئەم نەبووینە جهێ طموحێ خەلک ڤێ دەرگەهەکی دی بقوتیت هەکەر هین نەبن داعشەک بیت یان هەر غێر کەسێ دی بیتن مادام حەتا ڤێ گاڤێ ژی ئەم نەبووینە جهێ طموحێ بوچی ئەم دێ لومەی لێ کەین یان دێ گازندەی لێ کەین هەوە بوچی دەست بۆ داعش قوتان یان هیندێ بۆچی دەستە بۆ غێر داعشی قوتن پشتی قۆناغا ڕزگارکردنیشی چونکو مروڤە وەختی تو حەتا ڤێ گاڤێ چ بوو نەکەی سباجی دەستە بۆ یەکێ دیشی قوتیت. تاکید بتاکید ئەم دێ دەست خوەشیێ ل هەر ئینسانێکی کەن تەڵبە حەقێ خۆ بکە ئەم دێ دەست خوەشیێ ل وی ئینسانی کەن دەستاش حەقێ ڕ بقوتێ و پشتەڤانی حەقێ بێ ئەف ئێک ئا ددوێ بەس ناگەێتە وی حەدی کو ئەم ببەنە لاینگەر و هەڤالێ جیهەتگی وەک داعش هەتا کو بێ خەلکێ مە بکوژێ، بەس وەختێ مە ژی چ حەزارەتا بوو مە نەکر خەرا یەعنی بکە. مە ژی چ بوو نەکر ئەس نابێژم ئەم دچی نەگەل دا بەس وەختێ مە چ بوو نەکر ڕوژەک مە چ بوو نەکر دو مە بوو چ بوو نەکر ئەڤە ئەڤ بەرێ چەپێ هاتە کونتڕول کرن جادە هاتیە پاقژ کرن ئاڤ بوو چوە یەعنی گەلەک جێ گەیارە یەعنی هەکەر تو بەحسێ گەیارە بکەی ڤێ گاڤێ تەمامەتی کونتڕول بووە هەر مەتڕسیا داعش ل سەر نەما. ئەڤ چەند هەیڤن یەعنی. بەلێ مەتڕسی ل سەر نەما ئەرێ. ئاخر بیرێ نەفتێ تە چ بێتن وێرێ ئەلحەمدوللە یەت هەیو ئەم خەلکی ژی هەمیێ دیت کا کەفتە چ ڕەوش دا دەس پێکا کونتڕول کرناوێ یەعنی ژیان لێ نەما یەعنی نە دار و بار لێ ما نە مروف لێ ما حەتا ڤێ گاڤێ وێرێ ئاف نینە ژیان لێ نەما ئاخر ئەس نابێژم بلا خەلک بچیتن بە داعشەکی دی بین بەس ئەزت بێژم خەلک بەرێ خوب دەتە کیرێ یەعنی مادەم هین نەشیان چ بوو بکەن خەلک بەرێ خوب دەتە کیرێ. ئەو جاری چاوێ جاگەگە بلبل ڤێ دەرێ دە تەوزیحەک یەعنی ئەم دخوازن بدەن وەختێ کە ئەز ڤێ مەسئەلێ دبێژم هەمی دنیا ژی عەز بکە هەمی دەنگدەرێ کو ئەو ئینسانێ ماندی بووین و خو تەعەباندین و هاتین دەنگێ خو داینە ڤی ستافێ کو هاتینە مەجلسا محافەزەێ دە وێ کو وان حکوومەتا مەحەلی ژی تەشکیل کری بەرە قنج و باش زانبن کە کی ئینسان شۆلت کە و کی ئینسان دەسهەلاتە ڤێ مەجلسێ ژی دە و کی دەسهەلاتە محافەزەێ دە وەک محافظ و ستافێ لگەل محافظ ژی زۆر هەتا باش. چ حەدی ال هەمی دنیایش دە و هەمی مەجالسێ دنیایش دە دەسهەلات هەیە ئۆپسزیۆنیش هەیە یەعنی معارەزە هەیە و حکوومەت هەیە جێ داغێ بڕاستی ژی یەعنی ال ڤێ مەجلسێ مە دە پشتی قۆناغە کو داعش بسەر مە دە گرتی داعش. Muhafaza Neynewa ji bin birî ka Mûsil û çend eqdiye û newahiyê hemê girêdayîn bi ser muhafaza a Neynewa ve û Mûsil ve jî hemî kevde bi destê DAIŞ de heta vê derecê ku wiha bi serê me hat wek hikûmet wek meclis wek xelk yanî xelkê me bi melyone derbeder bûn bi xelk bi melyona bi destê DAIŞ de man bi hezarata însan hatine kuştin bi hezarata dayik û xwişk hatin kevne destê DAIŞ de me'el esef şedîd Heta vê qonax, heta vê vî wextî jî ku ev însanê hatîne meclisa muhafazê yanî nekarîne ku bigihîne tewafuqekê, nekarîne ku bigihîne hedekî tefahumeke duristî li navbera van yanî evan hemî kutla de çê bibe biheyt bibene êk destî û êk rengî û êk ziman ku kariben wê xizmeta xelkê bikin. Ma'al-esef şedîd yanî kutlê desthilatê niha ku Meclisa Muhafazê de wek hevalêt Partî Demokratî Kurdistan û hevalêt Nehza yani ew her do ku têt reîsî nav meselekeke ji rûyê qanûnî ve û rûyê şer'iyeta nav meclisa de bi heta bi hedekî qanûnî ye eglebî heye û kêmeyî jî heye yanî li hemî mecalisa de. Her do ku te wextê bibene êk û hemî îtîfaqiyatê di wan êk ben, hemî li canê di meclisê her do kutle bi dest xwe ve bînin, muhafaza hemî bi dest xwe ve bînin. Yanî heta bigihête derecikê yanî çend mûçe ya ku wan bêjin mîzanîk bête terxan kirin ji muhafaza neynewa re her kesek nizanibê ew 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 mîzanî çi lê tê, çawa tête serfkirin. Li vê derê de em dewrê me wek Meclisa Muhafazayê lazim dewrekî reqabî bê, bi rêya licanê êd muhafaza yanî êd meclisê. Ew ew lican jî her dîsa girêdayîne bi desthilatê ve, li vê derê xelela mezin çêdibe. Wextê ku em Kutla Yekitî, Kutla Medenî çend hevalê dê dibe layenê li nav meclisê de daxwazîka mezin hate kirin û bi nivîsan jî hate kirin ji serokatiya meclisê, ji hevalê dî, ji Kutla Nehza ku hemî lîcan bêne tewzî'kirin ku em mesûliyetê beramber xelkê xwe, beramberî xelkê neynewa Ev mesûliyet di ser van kutlêt siyasî hemî bê, di ser vê xelkê bête dabeşkirin bi heyr em karibin bi êk destî, bi êk rengî, bi êk zimanî em karibin beramberî cumhûrê xwe, beramberî xelkê xwe û em karibin bi nezahet û şefafiyet şol bikin. Ya dî ku em karibin bi şeklekî duristî em dengê xwe bigihînine meselen UN'ê, di dewletê di maneh, em munezematê di mezin. Ewe dengê xwe gihandiye kîrê? Meselen nimûne ev e hîn sê Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê Encûmenê Parêzgeha Neynewa de hîn endam in, yên gelek biraderên dî, gelek lîsteyên dî jî endam in wekî cenabê te gotî heta yên serbixwe jî. Hewe dengê xwe gihandiye kîrê? Ev parê cenabê te lê dibêjîtin têt tiştek lê diyar ne ev muxasesateka heta dîmayê têtin çi xizmetguzarî bo nayêne kirin. Ka her tiştekê xelet evê ku hîn dibînin wekû endamên encûmenî heta dabeşkirina lijna jî li ser em bijîn yên xwe bi tenê yên dî bêbarkirin. Hewe dengê xwe gihandiye kê ku xelk bi zanît ka hewe çi bo wana kiriye. Dizanî li vê mes yanî li vê nuqtê de meselika daxilê de yanî nav meclisê de bi rastî kêr tê em bi xwe jî gunehbar bin li vî mewzûê de wextê ku em meselê baş tefsîr nekin ji xelkê xwe re meselê baş baş neyte tewdîh kirin li ser îlamê û ragihandinê hemî beramberî dinyayê û xelkê Mûsil bi taybet Ku dewrê me çi ye û dewrê her biraderekî din encûmen de çi ye. Ya mesela muhafazê ku em bêjin wek nemûnekê em bêjin muhafaza şexsê muhafazê Mûsil ev bûye zêdetir ji heşt heyva zêdetir şeş heyv zêdetir in jî êma wek kutla yeketî û kutla medenî her du jî projek me hebû mewzûek me hebû me diviyam îsticwaba muhafiz bikin. Îstîzafa wî cara berî ku mêvandariya wî bikin bête meclisê, pişt wî îsticwaba wî bête kirin. Îsticwab jî çi ka ev perê tête hate terxankirin ka çi lê hat. Li ser çi xedemat hate tewzîkirin. Bedaxewa heta niha serokatiya encûmenê mihafazê. Parêzgeha belê. Yanî heta niha yanî wek em bêjin harîkar nebûye li gel me. Heta ku em karibin mêvandariya a muhafiz bikin bête nav meclisê de û çend pirsyar hene pirsyar nît giring hebûne ku em jê bikin bijinê de ka ev mûçe ka çi lê hat ev pare çi lê hat ev ev nebûna xedemata ka çi lê hat ev menatiqê ku hatîne rizgarkirin Şingal em bijin beşê şemalî yanî wek nahiya Sinûnê. Bi dehan proje hebûn. Bi dehan meşarî hebûn hatine Her teqdîm şimêj kirin. em bêjin Sinûnê hatiye rizgar kirin. Çi bo hatiye kirin yanî? Wek nemûne dibêje wextê ku em wek encûmen behs bikin yanî wek meclisa muhafazayê ya ku were ku wek muhafaza em mecbûr in seranserî muhafaza neyne hûn behs bikin dê wek nemûne înin. Bes ev e nimûzecek ku li destpêkê hatiye rizgar kirin. Û nemûnek Sinûn Ev bû zêdetir ji du sala hatiye rizgarkirin erê aya ma çend mihawelatê dixwe kirina ku xedemat bêne teqdîmkirin. Êk proje hebû xeta kehrebê 132 ev bû çendek el esas dest pê bikin û hîda hîda şol ser bête kirin lê bes ew xeta 132 a kişandina xeta reîsî ji menteqa Ewênat ku bigê heta menteqa Zoravayê heta texziya menteqê bike bi kehrebê menteqa Nahya Sinûnê hemiyê bike ew jî her yani weka qerd dikiye yani wek dênike dêkevête ser ser muhafazayê û zaîden الگەل منظمە UNDP em yani ya tabi Umam Muttehide û Amerîkî muşterekin ew dê behra bitir ji vî parî den. Muşkila me li vê derê de ye heta niha ku em nikarine bi dengekî duristî em dengê xelkê neynewe bi giştî em bigihîne her cihetikê. Heta hukmê ku ev xîlafatê heyn belê. Heta vê gavê ev rewşa cenabê te behs diketin bîtin ne bîner lê razî ne û ne kes û ne heta cenabê te jî. Baş e em dê ser çi binema vî xelkî vegerînne ve bêjinê werine ve ser mal û rizqên xwe, werin cihên xwe şîn kin, werin ka xwendinê li vê rê bi rê ve bin, werin pêşesaziyê bikin. Yanî jiyan berî hatina DAIŞ em dê ser çi binema bêjîne xelkekî werine ve. Hîn dêşên çin dergehêt xelkî qutin bêjine xelkî werne ve. Gelî xelkî heker nimûnê em bîn hema em ê Sinûnê înîn. Yanî wekî cenabê te gotî berî du sala pitir e jî em bijîn Sinûnê hatiye rizgarkirin. Çend xelk ziviriye ve? Bi rastî mesela Sinûnê heker em. Me ew nimûne îne çimku ew bîtin hind wêrankarî jî pê ve nehat bîte kirin. Yanî wekî cihên dî. Belê rast e. Be dizanî çi esasik nîne. Çi esasik jî nîne bi rastî ku bêj yanî wek hikûmeta mehellî ya Neynewa ku dawê li xelkê bike vegerina ser mal û halê xwe. Bi rastî jî ev heqîqetek e lazim bête gotin. Wextê ku em dawê li xelkê bikin ku nazih vegerina ciyê xwe ser mal û halê xwe lazim e pêstiyê jiyanê herê yê serekî yê serekî û yê besîttirîn Ew tiştî lazim e bêne pêşkeşkirin jê re. Heke li nav Mûsil bi xwe de bê, tiştê herê esasî av û kehreb bê. Mesela tenduristiyê, saxlemî û sihet. Yanî xwendîn, ev her tişt yanî tiştên esasî esasî ne. Baş e heta niha duhî li kombûnê de êk ji hevalên me êd encûmen bi rastî jî babetek îthare kir û li gel teqrîben hate hedekî bi yanî giriya. Dibêje min seredana êk ji medresa kire. Dibêje li wê medreseyê de heta niha kitab nînin bixwendin. Ew li vê karîtê binêre yanî heta niha ku min nikaribin wan heger kitab Pêtiviyên xwendinê bû peyda. Yanî bêne peydakirin. Ev hemî bi ser vê de bi ser vê de ku hindek tiştê heqaîqî de jî hene ku bêne diyarkirin. Hikûmeta merkezî jî heta bi hedekî heta bi hedeyê mistewayê tumûhên bêjin ne harîkar e li gel hikûmeta Neynewa. Ne harîkariya wan jî çê dibe li tefsîra min de û dîtina min de ew e ku em nikarine bibene êk wek meclisa muhafazê. Zor baş e. Em dê vî demê em bijîn berî bijîne nav birê dê behsê wan mizgîniya keyn ewên ku encûmenê parêzgehê, kesanên resmî û muhaqîl, her kesekî ku destê wî di gel rizgarkirina kiç û jinên kurdên êzdî hey berdewam mizgînî gihandîne xelkî. Il filan avahî du mirovên me lê hene, il filan avahî pênc lê hene, filan malê 40 lê hene û heta dîmayê. Kanê ne ew xelk e. Ew mizgîniyên ku hatîne dan, çi lê hatin bît? Deh cara cenabê te û gelekên di jî li ciha got bîtin, belê li filan cihê hey û ew cihê ku hewe lê gotî, berê çepê mîsil bît. Hate rizgarkirin. Belku xwe heta şînwarên wacan jî li wê rê nebûn. Kanê ne ew mizgîniye? Belê, bi rastî berî ku em cewaba vê mewdûî bidem, êk mulaheza bi tenê ser axiftina cenabê te heye. Mesela ew wişeya û mistelehê ku mijin kurdê êzidî el dîda me te tiştekî gelekî eke bi kar neyn wê baştir bê her êzidî êzidiya êzidî reseniya kurdîtiyê li êzidiyê tê de diyar dikin em nekevne minaqeşê de li vî mewduî de û el dîda bide ne wek hindek kenalî dît siyasî. Her car vê wişe bi kar bînin Kurdêt Êzdî, Kurdêt Êzdî, Kurdêt Êzdî. Tiştekî Muhîm resene Kurdî ye merema te ew e ku ne gelek muhim e. Yani hiç münaqeşek li ser vî mewduê ne. Bes ew e ku Kurdê resene. Wextêka navê Êzidiya hat her Kurdikî bi Kurdîtiya xwe bişeirê, her Kurdikî bi eslê xwe bifekirê ez bar dikim dê Êzidatiyê li ser her tiştê re deyne. Zor. Dê ser Kurdîniyê jî danîtin. Bi tekîd el dîdna min de her Kurdikî însanekî Kurd bê ne însanekî mêjûyê wî bi ser canibekî siyasî de bê ya bi canibekî dînî de bê her însanekî çarçowa Kurdî tê bifekirê dê êzdatê ser her tiştî re deyne. Muhim. Çimku serokan ya Kurdî Êzdatê. Zor cana min vî ew bigehîte xelkî. Em ê vê peywendî wergîn paşê em dê bersiva pirsiyarê li cenabê te wergîn. Kî diger me bû hevala? Kak Hesên fermo. Kak Hesên kerem ke. Êva xêr. Serçavê min bixêr. Baş in. Gelek baş în fermo. Ez xêr hatina meydanê dikim. Zor zor supas. Kerem ke Kak Hesên. Babetê xelkê Şingalê ye telebê dima. Belê. Kerem ke Kak Hesên berdewam be. Telebê dima û hemû zanin ji ber ereba baş daye. Dibê me talebê dima ku hemû rebiya îmtîhanê xwe bikin. Em ê çawa xwişkê xwe şînî rebiya îmtîhanê xwe bikin ez suala berî. Û suala didiyê Çi deng nageyte min heval. Nîzam xelkê Şingalê ez carê min zeyn bê vê mere çare her roj rojek xelkê Şingalê mudahara radikin û têne kuştin min zeyn ba her du suala ji min re çare bikin. Supas supas kak Hesên bar bike hîç deng nagehîte min. Hîç tiştekê jî tê nake min. Elo. Elo kak Hesên. Zor zor spas. Heqîqet deng gelek şêliya tî geşten. Tertîb bît. Belê mamosta me behsê hindê kir ku ew cihên ku hatîne diyar kirin. Belê. Bi rastî ma'al esef yanî pêş hemle eskerî dest pê bike li Mûsil de ez bar dikim gelek carî jî ev mewzû ma gengeşe kir li ser xasin ser vî mewzûî lê bes gelek muhim e jî. Gelek muhim e jî yanî rojane em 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 vî mewzûî dubare bikin. Ya bê Çavê xelkekî yê. Ev mewzû neyête jibîrkirin, ev mewzû her car bête nûkirin, ev mewzû her car mutaleba wî jî bête kirin. Ev berî çend saetek ku berên bêne stodyo jî kombûnika me li gel nûnerê serokê UN jî hebû yanî meb'ûthê xas ê Umam el Mutehîde li ê Sivnê em li gel rûniştin her ev mewzû hate îtharekirin û tekîd jî li vî mewzûê hate kirin. Ew mewzû Dayik û xwişkên me ku li destê DAIŞ de yanî gelek zanyarî û şmaret hatin ku li Mûsil de ne li filan malê ne li filan cî ne lê bes bi rastî jî piştî ka hatî û hatê rizgarkirin çi eserekî wan nebû. Yanî ji seda em bêjin ji hezara jî yê ku malûmat şmaret hatin ku li wê menteqê de ne çêdibe çend yanî çend kesek jî hatine diyarkirin. Ez bar kim heta niha hemla Mûsil Yani e nebûye heşta, hefta, zêdetir ji dehan nebûye yani fî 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 ehsen el ehwal yê ku hatîne rizgarkirin. El vê derê de cihê pirsyarê ew e ku ka helbên ew DAIŞ ew li gel xwe birine wexteke disehibîn. El vê derê de yani cihê gumanê heye car dî yani ku malûmatê ji me re tên ew çekdar û serkidayetiyê DAIŞ jî gelek li wir de mane kevne nav naziha de û gelek li her cihê malê xwe de mane bes micered riyê xwe te raştine ya rêya xwe kor kirine û her wek însanekî sivîl maye li wê derê de. Erê li wê derê de wek meclisa muhafazeyê wek wek dewrê xwe berî heke em bêjin çend mihawelat û heta roja evro jî yanî ez wek şexsek wek Dawid Cindî li ser mesela dayik û xwişkên me ku kevtîne destê DAIŞ de li ser mesela îlamê heger Wek îtarekî am ket ser axivîn bes wek propagandekê ji cîhetekî re şexsekî re min nekire û dîdam de gelek xelata jî yekem bikevine tefasîlê deqîq deqîq li mesela ku kî peywendiyê li gel kê dike kî mihawele li kî derê tê kirin li dîdam de li îlamê de gelek ya xelata ez ser vî meselê tê kirin lê bes ez mutekidim Yani muhawelatê cidî her niha jî wî têne kirin. Lê bes me'elesef heta niha çi netîcî ku dilê me mirteh bibe pê ber destê me nekevne. Zor can. Dê temamiyê deyne bernameyê lê piştî em li navberê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî navberê temamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامی ئێڤارە بادینانە. مامۆستا ئەم دێ بەحسێ بەرێ ڕاستێکین کو ئەڤە چەند ڕۆژەکە ئەم بێژین شەڕێ بەرێ ڕاستێژی دەست پێکریە بۆ کونتڕۆڵکردن و پاقژکردناوێ ال چەکدارێن ئەم بێژین گڕۆپێ تیرۆریستیێ داعش جەنابێ تە چ ئاگەهداریەک سەر هەیە ئەف شەڕە چاوا بڕێڤە چیتن چ ئەم بێژین هێزێن عێراقی کی پشکدارە چاوا فێری وا تەکتیکا بووینە ئەوێن کو داعش بکار تینیتن. بەلێ بڕاستی مە هەر ئەو سوپایا کو ئەو هێزێت ملێ ڕاستێ ملێ چەپێ چەپێک و دەست پێکرین ئۆپراسیۆنا ڕزگارکردنا موسڵی هەمە هەر دیسە ئەون هەر ئەون زێدەباری هێزێن هەڤپەیمان کو ئەم بێژین تأكيد يعني تديت قوات التحالف جي هر مشترك بو هر جانبي چەپێ ژی و ڕاستی ژی تأكيد لێ بس الملێ ڕاستێ نها دەورێ شرطەی فیدرالی، شرطەی ئیتیحادی زێدەتر بووە ئش ئش دەورێ وی ئالێ ئالێ چەپێ یعنی وەک شرطەی فیدرالی شرطەی ئیتیحادی ئەو بخۆ یعنی کەفتنە ناف شەڕ بخۆدا دەستپێکە حەملێ الملێ چەپێ ئەو دەورێ مهم ئێکو نها شرطەی ئیتیحادی تینێ وی وەختیدا بدەست ناتانین مهم هەردیس ئەو هێزنە دیدان بدە خبراوان زێدەترشی بوون کە چەند هەیڤێ ئێکا ئالێ چەپێ دە شەر کرین خبرکا باش شوان ڕیژ چێ بووە ئەز باوەرم بتر بسەر تەکتیکا شەڕێ کۆلان کۆلانێ داعشی کەفتنە آنها مسألة هي بجن المدفعية الذكية يعني مدفعية شهرزا توبا شهرزا أو يجي بكارتيننا أو جل سر أساسي يعني هكذا نبن ئاگرێ دژمن یێ داعشش کی دەرێ دەرێت کەڤێ مەجەساتن هەنە کو ئەوێ دەرێ ڕەس دتکەنە بڕاستیژی تشتکی گەلیک تەکتیکە گەلیک یا باشە ئش ملێ چەپێ هەر ملێ ڕاستێ قەسفت کەن فەرقا نابرا هەردۆ ملادا ئەم بێژن بێژن تەداخل ڕەخە زەحمەتترە یعنی کۆنتڕۆڵ یعنی ڕەخی ڕاستێ ڕەخی ڕاستی موسلا کەڤن ئەوە. یعنی کە تفکر سەر تاریخ موسل و سەر ئاڤانیا موسلا کەڤن هەر ملێ ڕاستی بە ئەملێ چەپێ وەخت گدە نەبوو موسل ئەملێ ڕاستی موسلا کەڤن ئەوە و تەداخلگە گەلگا مەزن ناڤبەرا کۆلانێت موسلا کەڤن شتە هەیە یلگەل بنایە وێ بناینیت کەڤنارن هەگەر بێ و قەسفگە مەزن سەر دەبێتە کرن هلوەشاندناوی گەلک ساناهیە ئش ملێ چەپێ بتر شەڕێ وێژە هەتا حەدێکی یە زەحمەتتر بێلێنەوە داعش تەکتیکە ئەنفاقە بکاردانین ئەو ئەساسەن موسلا کەڤن و ئەو چ ژەڕەت بژن سرداب یعنی عربی ژەڕەت بژن سرداب ئەو خانی دوان یە دوێ دەر ئەو منطقە هەمش خوبر سرداب دوان هەنە کۆلانی دوان نێزینگی کودنە ڕاستە مەساحە نەبترە لێ بەس شەر کردێ دژوارتر بێتەکردن لێ بەس سەرڤێکێدا تەکتیکە عسکری یاکو قیادە عسکریە عراقی بشکل عام و کارتینێ تەکتیکە دیدنامەدە باشە باشەوێژی ئەوە کۆثباتت کە یعنی سەرکەفتنی باش باش وی بدەست ڤەتینێ ڕاستە ئەف هەردوو ڕۆژی دەرباز بووین هەتا حەدەکی ئەم نابژین سەکنینە لێ بەس پێشڕەویکا باش باش نەهاتەکردن بێت کارتێکردنێت کەش و هەوایژی هەبن یعنی هەتا بحەدێک احتمال هەگەت مقارنێ دەست پێکا عملیە بکی دەست پێک عملیە دەدیت خلالە چەند ڕۆژێت بەرێدا چەند گەڕەک و چەند مناطق استراتیژی تقریبا ئید عسکری بدەست بەئانین ئەنهاژی هاتنا ناف سەنتەری باژار بخۆ مثلا منطقە بابطۆب چەند سەد مێتەرک مانەک و بگەنە جسرێ کەڤن ئێک و جسر العتیق پێت بێژنێ جسرێ کەڤن ئەو بخۆ دەست خۆ بینن چەند بنایت بلند هەبوون. Wek ew otêlê ser şar'a Kornêş yanî nêzîngî çemê Dicle ew bi dest xwe ve anîne hêzên eskerî. Ya dî ez bawer dikim xasen cihazê mukafehetê îrhab û ew şerek baş li kolan kolanî dikin. Zor baş e. Li destpêka em bijîn ku fikret hindê tate kirin ka dê çawa dest bi kontrolkirin û yan em bijîn paqijkirina parêzgeha Neynawa hête kirin, gelek mişt û mirî li ser hindê hebû ku Heşda Şe'bî pişikdar nebîtin di vî şerî de û digotin ku Heşda Şe'bî dê wêrankariyê bi kar înît yan dê tolvekirinê bi kar înîtin. Bo çî ev e rast nederkeft? Heşda Şe'bî çi kir di vî şerî de? Bi Heşda Şe'bî muşareke nekire nav Mûsil de. Heseb îtîfaqê hatiye kirin navbera hikûmeta merkezî û em bêjin Quwat Tehalof lê bi rastî jî el vî babetî de tesîra dewletê. Heşda Şe'bî pişikdarî şerê berê çepê Mîsil de nekir? Na, bi navê Heşdê Şe'bî nehate kirin. Bi navê Heşd nehate kirin. Bes navgorî nabîte esas ku min pişikdarî ne. Ez vêrê bilbilim wêre herê bila navê Zanî kekê bilbil. Bes her ewa naxê min bedel nabe. Mesela ku em bên em bêjin nebêjin ev hêzên Iraqiyê ê ku niha jî bi rastî jî heger heger bi dilê min bi xwe nexweş bê lê bes bûye hêzika heta bi heddikê eqaîdiya mezhebî. Ev heqîqetik e. Lê bes bi ser vê mezhebiya wan de bi destxweşiyê li ji wan dikin û bi rastî karekî gelek gelek mezin û karekî însanî jî kirin. Rast e ke çend girêdayî bin bi ser mezhebê şîîtiyê ve û alilbeyt ve bes destê wan î xweş bê hatin zehmetika mezin dîtin bi dehan qurbanî jî dan heta ku kariban xelkê Mûsil ew xelkê Mûsilê ke dest kutiyan ji Daiş re ewan hat bi ruhîka gelika bilind û bi ruhîka paqij wa wetenî heta hatin ku karî Daiş derêxin û teamilika gelika însanî jî bi xelkê Mûsil re jî kirine. Hîç meselika mezhebî nebû lê bes ev cêş heger ne ser esasê fetwê merceiyê Şîe bayê bi rastî ne Heşdî Şe'bî hate duristkirin û ne ev cêşê Iraqê jî ev hêz yanî dibû xudan ev hêza me'newiya mezin a ku niha bi vê me'newiyetika bilind wî şer dike heger ne ji mesela fetwê merceiyê bayê û bi ser vî de tiştê ku em guh lê dibin Het merceiyatê Şîe tekîdê li van hêza dike heger Heşdê Şe'bî jî be û heger hêzê dît Iraqî jî ben ku hîç te'deyek li xelkekî de nête kirin û ya dî heta niha li qiyasatê çend hurûbê dinya himî de ye ku li nav kolana de li nav bajara de bête kirin yanî gelekî gelekî jî Zerer û nexweşiya ku giha însanê sivîl li Mûsil de bûye. Her eke tu bê û muqarinê bi gel Helebê bikî, ev hezarata însan li Helebê de hatine kuştin. Lê bes şerê hatiye kirin li Mûsil jî de ez bar dikim şerê Helebê jî dijwartir bû. Lê bes ewan cêşê Iraqê, ewan heger em bijîn heşid bûn ne heşid bûn muhim şîe bûn, muhim di girêdayî bûn mercîî kê ve. Bi raf heqîqet e. Heger logoyê Heşd Şe'bî vê derê we heger logoyê Cêşê Iraqê pê ve baye helmuhim her ew însan bû. Bi wê hate bi wê ruhê tê dîfa kire. Bi destekî şerê DAIŞ'ê dikir, bi destekî zarok hilidgirtin û xelas dikirin. Rast. Ev heqîqetek e ku ne mumkin e em bikaribin vê heqîqetê vêşêrin û guneh e jî ku em heqîqetê vêşêrin. Li dîtina me de ev elmefrûd ev bête tiştekî esas li Mûsil de û nav Iraqê hemçikî jî de bikaribin bi tir Pêkve jiyan nêv wan de durist bibe. Zor baş e. Di dirêjahiya mêjûyê de û heta vê gavê dibîtin zorbeya parêzgeha Mîsil bo Kurda bikevît. Heker mirov biçîte nexşe û em bêjîn cografya cihî jî dibîtin bo Kurda bikevîtin. Nepişikdarîkirina hêzên Kurdî taybet hêza Herêma Kurdistanê ku Pêşmergeyê Herêma Kurdistanê ye et kontrolkirina senterê parêzgeha Mîsil de. Pêgehê kurdî dê çend lawaz ket paşa rojê de. Em dê şên vê feraxê tijikeyîn bîr gelek bêjin, em dê boçî pişikdariyê tê de kin, bes me gelek cihên dijî şer kirîne û em bêjîn boçî pamel filan jî şer kirine, her esl û esas jî bît wêrê xûd nexşa jî dayên kurdî nebin, me şer kir. Boçî me li parêzgeha Mîsil jî şer nekir. Çend dengiyê me li parêzgeha Mîsil heye? Çend endamên encûmenî li parêzgeha Mîsil derkeftîne? Serokê encûmenê parêzgeha Neynewa Kurd e û gelekên dijî Kurd in. Boçî me pişikdarî di vî şerî jî da nekir? Zanî bi rastî yanî ez wek şexs yanî rexnika mezin jî ez li hemî siyasetmedarê Kurd digirim li vî babetî de. Mûsil yanî ku çawa em tên dibêjin Kerkûk Qudsa Kurdistanê ya ya ker mustalihê Qudsê jî bi kar nayên dibêjin dilê Kurdistanê ya. Bi rastî li dîtina min de li tarîxê de ku tu baş li tarîxê vegerî ez bawerim Mûsil ji Kerkûkê bi tir dilê Kurdistanê bû. Ji ber li sala 1600ê de tehdîde nizam tarîx çend e. Di wê serdemê de yanî waliyê Mûsilê Êzdî bû. Êzdî Mîrza bû. Bi dehan kolan û gerekê di Mûsil a Heraqiya û a Dasiniya û a nizam. Navên Kurdî ne. Navê Êzdiya bûne. Navê Êzdiya bûne di wî wextî de yanî Heraqî heta niha eşîra Heraqî eşîrka gelekî ya mezin e û însanî mubdi û katib û resam û însanî di mubdi ji wê eşîrê heta niha hene li Êsivnê wan disekinin li Baedrê disekin dê bi dehan eşîrê Êzdiya û kolan û gerek bi navê Êzdiya li daxilî Mûsil de bûne. Waliyê Mûsil bi xwe wî wextî de her Êzdî Mîrza bû. Lmuhim piştî van siyasetê hatîne kirin hîç rojekê me nedîte siyasetmedarekî Kurd û xaseten evê îdarî ê ke cihê xwe li Mûsil de girtîn piştî keftina Sedam Hisên her car wiha bi wî islûbî kirine Kurd ji Mûsil birevin û ku nizba Kurda li daxilî bajarê Mûsil de çênebe. Teamula însanê di îdariyê di Kurd ê ku em bijin miawin muhafiz bûne û naîb muhafiz bûne û yanî ev şexsiyatê heta ehzab ehzabê di Kurdî yê li daxilî Mûsil de ev islûbekî muxaberatî û parastin û filan bêvan teamul bi xelkê re kire biheyth her car yanî em bijin wek şerx kirina bera xelkê de çêbe het Kurdê di daxilî Mûsil jî de xwe dîtina întîma wan ji Mûsil re nîne. Muhim heker yani rexna me ev bû. المفروض yani ku destwerdan gil Mûsil hat bayê kirin ji qibel siyasetmedarê Kurd bitir yani heger nebqa Kerkûk bay ji Kerkûk bitir jî be. Muhim heger min ser vê pirsyara cenabê te mesela ku pişikdarî kirina hêzên Kurdî pêşmergê herêma û heta çi hedî dê yani dê qeweta me li Mûsil de kêm bê ya kêm nabe ew. Bi rastî mesela beşdarbûna hêzê pêşmerge beşdarbûna wiha diyar kir el menatiqê ku nakokî ser heyna bera Bexdayê û Kurdistanê de. Ez barim îtîfaqîka resmî hate kirin navbera Heyder el Ubadî de û Kak Mesûd Barzanî de bi îtîbar ew serokê pêşmerge ya her çi postikî dî hey. Wextêka ew îtîfaqî hatiye kirin ku hêzê pêşmerge beşdarî nekibe û înema bibene hêzê piştewanî ji hêzê Iraqî re. Heger niha tu bêyî Berî hatina DAIŞ em bêjin heta bi menteqa menteqa Şelala tekir em evê rêya navbera Şêxan ê Sivnê heta bi Mûsil tu biçî heger em wê bên hesab bikin heta bi menteqa Şelala li wextekê di destê pêşmerge de. Ana duhî em çûn û hatinên me hebûne li wê derê re heta menteqa Nawran zêdetir pêşmerge nemaye. Yanî êdî hemî hêzêt hêzêt Iraqî ne. Heger bijî tu bêjî Heşdê Şe'bî ye ya Firqa Zehebî ye ya nizam çi ye filan bêvan muhim Iraqî ne. Cêşê Iraqê ye. Nemişarekkirina wan li vê emeliyê de ev meseleke girêdayî bû qiyada a pêşmerge. Bes tu nabînî madem heta vê rê em bijîn vî cihî berîn û ke ku destê Kurda de bû vê gavê kefte destê diyên Iraqî de yên hêzên diyên Iraqî bi her navekî bîtin. Rojek dê hêt, Kurd dê daxwaza va ciha kene ve. Ser çi esas em dê lê wergirîn? Em dê şerekî dî digel keyn? Yan jî çawa îtîfaq me digel Ebadî kir ku belê em dê heta vêrê hîn û hîn dê heta wêre henê çin? Hosa bi sanahî dê den ev Kurda? Ne, ne mumkin e. Em xwe hazir keyn bo çi yanî? Bo şerekî dî îven? Bi rastî ez nizanim, ez bihar nakim îmkaniya şer jî hebe. Ez bihar nakim me îmkaniya şerekî di hebe li gel hikûmeta Iraqê. Me îmkaniya şer hebe li gel supayê Iraqê û hêzê Iraqê. Hêzê Iraqî xwe îthbat kirin li ser şerê DAIŞ de hêzika Boçî hêzên pêşmergê xwe îzbat nekirin şerê DAIŞ de? Na, ne meqsed ev bû. Ne meqsed ev bû. Zor car. Îdarekirina wan û întîmaa wan û eqaîdiya wan ev dê ferqekê çêke. Neêkbûna amala kurdî li Kurdistanê de ev dê bête egerekî. Wextekê ke hat de ew pêşmerge yanî ê ku em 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 bejna xwe jê re litewînin, ew pêşmergeyê ku ço şer dikir bê ratib û bê sîlah û bê nizam filan bê van, bahwer ke rojekê hinek pêşmerge me dîtin, hinek hevalê pêşmerge bayek doha sohbetek çêbû ew dibêjin yanî çar saet corî fîşeka li dest me de em li satirê pêşî de em ê şer dikin dibêje kurê filan mesûlî Rutbeka eskeriya mezin girêdayî li pişt me de sekine ça du hemer û pênc hemer û deh hemer hîmaya wî şexsî dikin. Û ewî çar sa corê. Ewî çar sa corê ew dibêje car carna fîşekê xwe jî dikirin. Fîşek û sîlahê Almaniya ku dayîna Herêma Kurdistanê me'el esefê şedîd ev pêş çendekî de seredanik hebû li Almaniya me li wê derê yanî cerîdika Almaniya mezin heye Taytelê di wê cerîdê de xeberê di reîsî de derdikeve bêne ew çekê ê ku teslîm hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîn û Wizareta Pêşmerge kirîn ew çek hatine firotin. Ev xeber li Almanya de hebû. Ana hikûmeta Almanî di ser vê meselê sekiniye. Tehqîq wî tête kirin ku çawa ew çek hatiye firotin. Mewzû li vê derê de. Hatiye ku bête firotin bazirganî vî bête kirin yan hatiye ku hîn berevaniyê li xwe bikin. Tekîd. Elmuhim li ser vî esasî ez dibêjim Muwacehe li gel hikûmeta Iraqê, li gel ceyşê Iraqê bi zehmet e. Ne ku pêşmerge ney qehreman e, ne ku pêşmerge ney wefî ye heta ku bi hedekî karibe berevaniyê ji Herêma Kurdistanê bike. Heger hat û yanî xelteyîn hatine hesabkirin û heger malwêranî bi ser Êzidiya jî te hat li sêyê heşt û ku çawa pêşmerge ji wê derê sehebî ev mewdûekî dî ye. Ev mewdûekî cida ye. Lê bes pêşmerge jî xwe gelek westand, pêşmerge mala xwe jî xera kir û bi hezarata şehîd jî dan heta ku nehêlin. Roja Evrûke lê çêbû. Heta ku nehêlan DAIŞ ev bigihte nav Kurdistanê jî. Lê bes wextê ke DAIŞ xilas bibe û bibête beramberî hikûmeta merkezî û hikûmeta Iraqê el dîtina min de bi zehmet e. Ez nizanim dê çawa bê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û layenên siyasî bikin bo piştî DAIŞ. Mesela vika kekê Bilbil, mesela yanî neêkbûna mala kurdî û ev ev mesela qeyrana darayî û nizam yanî ev xwe him dê tesîrka xwe gelek mezin ke li ser hem manewiyatê pêşmerge û hem manewiyatê xelkê bi xwe jî. Gelek xelk heye niha yanî memnûn e jî biçe teamulê li gel hikûmeta merkezî jî bike. Ev heqîqetik e. Yanî nabê ku muheqîqa perdigê bi ser de bikin û em vê şêrin. Ev tişt yanî ev hekem rastiyê nebêjin û hekem ser rastiyê nemeşin ne mumkin in bigihine paşa rojeka baş. Zor can. Mamosta dayê min berev dîmahîkê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu şê kerem key. Gelek spas. Bi rastî evro ez li Êsivnê bûm. Xeberên gelek nexweş me re hatine Şingal ku şerekî birakujiyê wî dîsa li Şingal de dest pê dike ku li sê Ma'al esef şerê birakujiyê dest pê dikin li Şingalê de û ez bawer im ev etrafê ku divên hema her yanî berdewamiyê vê şerê birakujiyê dikin ez bijima hûn gelek xelet in heger Hûn hesabê tarîxê nakin ku tarîx bi reşî di ser we binivîsê. Ez bawer dikim xelkê Şingalê vî tiştî ji wan re qebûl neke. Her cî her cîhetikê hebê. Her cîhetikî bê meşakilê ên nav dewletî bê bînê te nav sîraa Şingalê bike. Ez bawer dikim gelek sahî de hene û gelek cîhetî de hene dikaribin çinin li wê derê de şer bikin. Wek xelkê Şingal ku çawa beramberî DAIŞ sekinî û nehêla DAIŞ bikeve di çûyayê Şingalê de, ez bawer dikim bigihête hedekî her kesekî li Şingalê qurbanîk dayî, dîfaek li Şingalê kirî em dê ser serê xwe deynin û dê ser çavê xwe deynin. Her cîhetik bê, her hêzika eskerî bê, her hêzika siyasî jî bê. Bes mana wê nayê ku xelkê Şingalê ji êkî re qebûl bike bê li ser saha Şingalê tesfiyatê di xwe bike. Daxwaziya me Daxwaziya me wek birak, wek bi sûbikî birayetî evan kêş û vekêş û meşakilêt xwe ne di Şingalê de çareser bikin. Ya nebên heger pîlanekî navdewletî hebê bên ser yanî birîn û nexweşiyêt me bitir bimeşînin. Zor can. Mamosta zor zor Şingal spas. nayête qebûlkirin ji kesî re vî tiştî bike. İnşallah. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Gelek Zor spas zor ser spas. çavên memnûn. Belê bîneran, supas ku hîn bînerên me bûn heta vî demî. Mala we ava.